Karê nav destê min de ez du kar nav destê min de ne. Yek jê ser rûpelên jiyana Seydayê Cegerxwîn, kar û xebata wî na bêtir bandora wî na li ser civakê û bi taybetî beşê siyasî û bandora wî li jina Kurd. Yanî ew perçake perçeyê di dua jî pirtûkek yanî bi dawî bûye nihaka li ser êrîşên hovekar dijminê Turk li ser serê kanî. Ew jî yanî ez bi hêvî me berî meha pênca ew pirtûk xelas be em wêna çap bikin ji bo têkeve ev marada pirtûka li bajarê Qamişlo ya Seydayê Cigerxwîn bi rastî hinek kar jêr dibe ew jî ez bi hêvî me nêzîk bi dawî bibe. Ji xwe ez bi erebî dinivîsînim. Heya niha ka pênc şeş pirtûkê min şeş pirtûkê min çap bûne. Hinek pirtûk nav destê min de ne ê ku ber bi dawîbûnê dihere niha ka belkî dirêj bike Kurd û ol in. Kurd û ol el bi enwanê wê nav erebî el kurd we dîn. Ê bi baweriya min dê bi ê baş mezin be karek jêr divê xebatek jêr divê ez bi hêvî me em karibin wê jî nêzîk bi dawî bikin. Ev hersê kar niha ka di nav destê min de ne. Nêzîk em ê ji wana xilas bin, wana bi dawî bikin, binerin yanî projeyê bê ka çi ne, ez niha ka nizanim ez ê ser çi binivîsim. Mamoste spas ji xwe ev tevcîr Qamişlo li Irhabî û li Kurd fî Sûriye Kurd li Sûriyê ev tev her du te diyarî me kirin gelkî spas ji bo te. Em bêjin hilêlîkê rojane yanî em bêjin guhertin çê dibin. Hilêliyê hîn wek xwe yê yan jî ew jî guhertin tê çên dost û heval ji vir çûn ê te biryara te got li vir bimînî berdewam bike gelo zarok li dor te ne ê te? Wala ez niha ke ji xwe ez hilêliyê de me ez li vir çêbûm ez înşallah ez nêzîk li vê de jî bimirim ez wilo jiyana xwe Emrê dirêj înşallah. Ez wilo dixwazim di hilêliyê de bim. Bi horeya me de yanî hilêliyê li ber çavê me ew guhertinê mezin tê çênebûn. Hîn cê zarokayî, hîn ez cê lîskê xwe zanim, hîn ez cê hevalê xwe nas dikim. Hinek hêdî hêdî tên guhertin. Bes li cem me di baweriya me de heya niha ka ew guhertinê mezin tê de çênebûne. Ez bi hêvî me ez wa guhertinê mezin nebînim jî. Mamoste bêguman wek lêkolînerekî di warê dîrokê de hûn ji mêj jî dixebitin. Çi mijar hene ku me li ser kar bike? Ez bawer dikim gelek mijar hene hîn xwe rûn hîn xam in. Kesekî tê di kar nekirine nexasim wek dîroka Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Çi giring e ku hûn tê di kar bikin di rojê bê de? Wellahî di baweriya me de ji xwe ez di warê dîrokê de dinivîsînim. Heger mero ji hilêliyê dest pê nekir wek ez ez nikarim bigêm ser cîkî de binivîsînim. Ji ber rojî di baweriya me de bê kultura kurdî, çanda kurdî, dîroka kurdî û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê heya niha ka xam e. Kesî ser nenivîsandî. Em çi qasî karibin wek miletê kurd lê bi xwedî derkevin, em binivîsînin ji birayê xwe yê ereb re, ji birayê xwe yê siryanê, ji birayê xwe yê aşûrî. Mamoste niha min li kaşê Hilêliyê ne, xwe tara te Hilêliyê. Birê digot vir dehl bû, dar bûn, mixabin xelkê birî. Ana ji cîkî xweş xelk tên bêhna xwe lê derdixin. Tu roja xwe çawa derbas dikey te? Yanî bi rastî ez xwe ez ji Hilêliyê me û ez di Hilêliyê de mezin bûm. Ji ber wilo heme roja me, heme wextê min di Hilêliyê derbas dibû. Belkî di zaroktiya xwe de em dihatin vê de bes niha ka mala bavê min nêzîkî min e, mala birê min nêzîkî min e, xwehê min nêzîkî min e. Li malê, komputerê ez dirim serdana wan a, şînî hene, kêf hene. Em yanî wek wek jiyana heme kesî her Karê dibistanê sekinî yê te, tu berê mamoste bû. Dibistan nemaye, ez niha ka muteqaid im, el malê me. Bêtir ez bi neviyê xwe bikirê daîm navbera min û wana gelkî jî xweş e. Û yanî ez ez yek ji wan ê ku xwe bi wan girê didim. Jiyana xwe bi wan a xweş dikim. Spas.